Weke tê zanîn niha em hemla Dêrezorê de ne. Ev rojekê me hemla xwe dest pê kiriye. Bi awayekî serkeftî hemle tê meşandin û 20 kîlometre erazî hatiye paqijkirin. Yanî heya niha ti olumsuziyek yanî jî rewşekî pir cuda derneketiye pêşa şervanên me. Genel yanî bi şeklekî giştî heval pir baş pêşde diçin. Ser navê şervanên YPG, YPJ û Meclîsa Eskerî ya Dêrezorê. Niha piranî tevlîbûnê hemlê hevalên me yê Ereb yên ji Dêrê bi xwe hene. Piştî ku Meclîsa Leşkerî ya Dêrezorê açiqlamayê wê kir yanî di basinê de daxuyanî da, tevlîbûnekî pir zêdeyê şervanê Ereb hate çêkirin û heyecanekî ji bo vê hemlê hate jiyankirin. Di esas de çima em diçin Dêrezorê yan jî Dêrezor ji bo me tê çima bû hedefek ku em berê xwe bidin Dêrezorê ku di heman demê de em hemla Reqayê jî didin meşandin. Li ser vê esasê çawa ku meselen di Reqayê de niha DAIŞ asteng bû, zeîf ket, ketiye çemberê de û bi heman hêzê jî êrîşî ser Dêrezorê kirin yan jî hemleyê rizgarkirinê pêk anîn cihekî xwe stratejîk elbet digire. Yanî wek tê zanîn berê jî mesela milê Şedadê ve em bêjin, Ezawî bêjin xetên van milan êrîşên ser Hesekê pir bi yoxintî dihatin kirin. Mesela em bêjin heman evê kantonên Cizîrê û êrîşên ku dihatin kirin pîlanê wan li vê derê dihate kirin. Ew merkezê pîlana we bi aslında. DAIŞ hêzekê terorê ye. Li hemberî vê şerkirin ew erka me yekemîn e ku di destpêkê de jî yanî roja yekemîn ya şoreşê heya îro me hildaye ser milê xwe. Ev bû ku hêzê terorê li ku derê cihê xwe bigire em ê li hemberî wan zulmekariya wan li ser gel em ê şer bikin. Taybet weke jin yanî tê zanîn sîstema DAIŞ'ê ku herî zulmxwarî ye, herî ku bin wê zor û zehmetiyê de jiyan dike jin e. Ji bona vê jî weke yekîneyên YPJ tevlî vê hemlê bûyîn heyecanekî pir mezin milê gel ve jî me dît. Pêşwazîkirina gel ji bona me pir baş bû. Hedefa me xwe gihîştina Firatê ye. Em bi vî rengî dewam bikin. Xîlalê du rojan de em ê xwe li ber hedefa xwe bînin, ber avê em ê bibînin. Yanî em bigihîjin mesafeyê ku Dêrezorê bi çav bibînin. Ev heyecanekê dide mirov. Yanî gelek şervanê me li vê derê di asta malbetê xwe de wir rizgar kirin, astên gundê xwe rizgar kirinê de bi heyecanekî pir mezin, germahiyekî pir mezin yanî ew qe ecele dikin ku îro berî sibê jî bigihîjin ne poşman in. Bangewaziya me ew e ku gel şervanan re bibe alîkar, cihên DAIŞ'ê tespît bike, alîkar bibe. Cihên eskerî xwe nêz nekin, rastî jî yê bibin hedef. Mesela milê em bêjin tayere vebigire, lêdanê vebigire. Weke dî DAIŞ'ê re nebin destek. Taybet jinên wan gihiştin cihê şervanê me bila bizanibin kî di ewlekariya wan baş e, ewlekariyekê de ne. Û xwe bidin milên bi ewle. Yanî em hêvî dikin gelê Dêrezorê bi germahêkî mezin şervanê me pêşwazî bike û me dît yanî duh ve jî gelekî malbet hatin rizgarkirin bi awayekî pir baş şervanê me hembêz kirin.